Vê hilbijartinên Tirkiyê binirxînin hem di asta navdewletî de hem li navçe û navxweya Tirkiyê. Kek Kakşar bibore min ragirtî. Her kes ewsa giringekî taybet di hilbijartinên vê carê yên Tirkiyê. Em ji navxweya Tirkiyê ve dest pê bikin. Em hilbijartin bi te encamê wê dê çi bibin, bi çi awayekî eger cumhur ser bikeve dê çi bibe, eger hevpeymaniya milet ser bikeve dê çi be. Belê gelek gelek spas silav bo temaşevanên we û spas bo te Sîma can. Tu dizane nêzîkî 61 milyon kesa ji 85 milyon nifûsa Tirkiyê yê di hilbijartinên vê carê de beşdar bibin. 6 milyon ciwan zêde bûne li nisbet bi sala 2019 û ev 6 milyon bi xwe jî diyarkerên qedera hilbijartinên çardê Gulanê ne. Wekî din jî 600 endamên parlimanê bêne hilbijartin û sêzdehemîn serokkomar yê bê hilbijartin. Li gor anketên ku sîh fîrmaya, sîh şirketa dane diyarkirin, zêdetirî 80 prosenta xelkê beşdar bibe و tê payîn ku li gor ew anketên ku dane diyarkirin, Erdogan vê carê yanî aliyê Erdogan, aliyê hakim hikûmeta serdest ya niha îtilafa AKP û MHP heta niha serkeftî nebûne. Aliyê din ji ber ku gelek mijarên girîng yên rojeva Tirkiyê yên tarîxî bi taybet mesela Kurd xistine ser maseya xwe û berfirehtir kes yanî alî li dora wan in. Tê payîn ku heta niha serkeftina wan garantiya wê zêdetir be. Ferqa hilbijartinên vê carê li gel hilbijartinên berê ew e ku vê carê tu dibînî jî her roj nîne ku hûn xeberê kuştina çend kesa an hêrişa heta li derve li ez bi xwe ji li Ewropa dijîm heta niha Kêm min dîtiye ku alîgirên du aliya şerê hev bikin. Lê li Almanya û îro jî li Holenda û şevê din li welatên din ev tevlîhevî çêbûn û weke di raporta we de jî çêbû li Erzromê her wiha û li gelek deverên din jî ku em nizanîn an jî bi hestên şovînîstî hêrişê dikene ser stranbêjekî Kurd ku li ser cada Bo debara jiyana xwe strana bije çiye çi niye bi kurdî dibêje. Êca vê carê wek berpis hindek berpisyarên weke Silêman Soylu jî berî çend roja got eger em bizanibin em ser nekevîn em ê dest bi hindek tiştên tund û tîj bikin vaye em dibînîn. Ber wê hindê jî eger feqet vê gotinê jî bijim aliyek ku bi bawir be ku yê bi ser bikeve êdî çima hêriş, çima kuştin, çima evqas dirûşmên şovînîstî. Ber. Kek Akşar, te rast e tu her li Ewropa dijî bes ez vê mijarê bi taybetî hilbijartinên vê carî yên Tirkiyê li asta Ewropa da bigire Emrîka ewana meselen çi çavrê çi encamekê ji vê hilbijartinên Tirkiyê ne? Pirseke giring e bi taybetî jî Çaveraniya wan û helwêsta wan yê hinekî bi bandor be li ser diyarkirina qedera helbijartina kî yê bi ser bikeve. Ewropa û Amerîka zêde muwafiqî hatine ser kara dubare ya Erdogan û akp û MHP nînin. Ji ber ku di çend salên derbasbûyî de Li gor raportên wan bi taybet di warê mafê mirova de çaresernekirina pirsgirêka hêrişkirina li ser welatên Yunan û hereşa guruşe û tehdîdê li ser Yunan, li ser Sûriyê, li ser tedaxula bêcê di mesela Ermenistan û Azerbaycanê de Saddamê salên 1990 bi bîra dinyayê tîne û vane kovarên weke Der Spiegel jî didene ber hev, miqayese dikin. Ji ber wê jî piştgîrî naden. Raya giştî ya Ewropa jî, bi taybetî welatê ku ez lê me gelek jî Kurd û Tirk lê dijîn Almanya, muwafiqî hatine ser kar e dubareya vê hikûmeta ku niha li ser kar e nînin. Tamam. Em bêjin em ê wan mesela hevpeymaniya milet hemû ew tiştên ku rexneyê ji hevpeymaniya cumhur digirin yan desthilata AKP digirin mijara Sûriyê gelek gelek girîngê pê digirin. Bi taybetî bigire carekê Erdogan got ku evana soz dane ku Efrînê jî bi cî bihêlin. Ev tiştên ku hevpeymaniya milet dibêje sebaret bi Sûriyê hem hêzê wan li wir e hem hêzê wan li. Efrînê dagîr kirine hem peywendiyên wan li gel hikûmeta Sûriyê ku şertekî Sûriyê heye ku vana vekişîne. Eger hat û hevpeymaniya milet serket dê vana hemiya cibicî bike dê bikaribe proseya penaberan jî heye tê de. Belê. Em wê nizanîn lê tiştê ku dibêjin gereke nîva wan bipêjin. Û di vir de hevpeymanî gereke bizanîbe ku milet şiyar bûne. Û ji wê giringtir, di van deh salên derbasbûyî de li ser destê Kurda li du beşên Rojava û Başûrê Kurdistanê hêza herî hov a dinyayê yanî hikûmeta DAIŞ'ê rastî şikestê hat. Rastî şikestina DAIŞ'ê di dinyayê de peyama aştiya aştîxwaziya Kurda û her wiha hêza mezin a Kurda û ji wê giringtir jî aliyê liyaqeta Kurda ya xwe îdarekirinê bi her hemû dinyayê de îspat kirin. Îro jî Ewropayî dibêjin, eger berxwedana Kobanî nebûya, şerê li Mûsilê li dijî DAIŞ'ê nebûya, pêşmerge û gerîla, Kuçe û kolanên me de jî asayiş nemabû. Ji ber wê jî em Kurd gereke vê yekê bizanîbin ku kesek eger qewl û qirara dide me, bi taybet ku Bakurê Kurdistanê dayika Kurdistanê ye, 52% axa Kurdistanê, nifûsa Kurdistanê li wir e, gereke ew Asta rewşenbîriya xwe ya siyasî ku çend salên derbasbûyî dane diyarkirin, li hemberî her du aliya bo çareserkirina van pirsgirêkên ku te îşare pê kir, hem pirsa Kurd li hundirî Tirkiyê hem li derve, çimkî Erdogan dibêje yanî aliyê wan dibêjin eger li derve jî be statoyeke Kurda çêbibe em nahêlîn û me di mesela referandomê de jî dît. Partiya Çep a Kesk ku HDP serkêşiyê dike, Ked û Azadî, Evna hemû piştgiriya Kiliçdaroğlu digidin ji bo van sozana. Belê, belê îca binêr di nava xirab û xirabtir de me sabiqeya van partiyana hemiya li ber çavê me ye di sedsalên temenê komarê de ku di 20 erê di 24 meha heft tîrmehê de yê bibe sedsal bi peymana Lozanê re me sabiqeya wan em hemiya dizanîn. Lê di navbera xirab û xirabtir de gereke mirov xirab hilbijêre û îro jî Kurda li Bakurê Kurdistanê wisa kirine, piştgîrî dane. Eger Erdogan bi ser nekeve, li ser destê dengê Kurda bi ser nakeve. Weke ku şaredariyê Stenbolê Kurda anîn ser kar. Îca hingî rê nefeseke mezin ya baş yê li hemberî hereketa kurdî li bo hereketa kurdî li rojhelat bigire ku îro şoreşa jin jiyan azadî tê de heye li rojavayê Kurdistanê û bi taybetî vira jî gelek ji destê hikûmeta niha ya Tirkiyê di bin zext û zorên mezin de ne em wê jî dizanîn. Çi bandorekê hilbijartinan mesela yê ser Başûrê Kurdistanê hebe. Başûrê Kurdistanê ew zext û zorên ku dibêjin îlla hunê hevkar bin bi me re li dijî hereketa Kurd li Bakurê Kurdistanê, li Rojhelatê Kurdistanê, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ew ê bê xwarê Kurd yê zêdetir nêzîkî hev bibin çimkî ew partiya ku tê ser kar êdî ev tiştane dîtine. Heta niha çend sal e ku ew zext û zorên dewleta desthilatdar li ser Li Tirkiyê li ser vira û Rojavayê Kurdistanê hebûye bi ser neketine. Ema zehmetî jî gelek zêde çêkirine. Îca Kurd li vira hêzeke dînamîka gelek gelek karsaz in, gelek bi bandor in, gelekî xebatên baş dane diyarkirin bo raya giştî ya dinyayê. Ber wê hindê jî eger sê çar salê din jî ew Tiştê ku em li Rojavayê Kurdistanê dibînin bimîne, êdî Kurd bi taybetî hewldanên dewletên weke dewleta Fransayê bo bi dewletbûna Kurdistanê yê ber bi pêşvetir ve biçin. We ew tiştên ku îro hêza hevpeyman ya li Tirkiyê bi serokatiya Kiliçdaroglu dibêje eger neyînin cî, Çawa Kurd di 20 salên derbasbûyî de, 21 salên derbasbûyî de bi hinde dirûşmên îslamî nizanim mesela dîn û mezheb hatine xapandin ji hêla Erdogan ve yê rûyê xwe li wan jî vegerînin. Gerek em ji bîr nekin ku Kurd xwedî ferhengeke siyasiya bilind in, hêzeke wan a mezin heye û ê bi ser bikevin. Baş. Gelek spas dikim ke Kakşar gel me bûyî. Spas bo birêz Kakşar Orema rojnamevan ku gel me bûyî. Spas dikim ke Kakşar.